ترکیا و پنابر سیاستا اشکنجهکردن و بازارکردنê. Şemiya Borî, polîsên Yunanistanê eşkere kir ku wan not û du penaberên şilfî tazî li ser sînorê xwe dîtine. Polîsên Yunan got ku leşkerên Tirk îşkence li wan penaberan kiriye, ew tazî kirine û paşê bi darê zorê ew li qeyîkan swar kirine û ber bi peravên Yunanistanê ve dehevdane. Wezîrê Koçberiyê yê Yunanistanê Notis Mitaraçî wêneyên penaberên tazî li ser hesabê xwe yê Twitterê belav kir û reftara Tirkiyeyê wekî şerma şaristanîtiyê binav kir. Ji hêla xwe ve cîgirê Wezîrê Karûbarên Hundirên ên Tirkiyeyê İsmaîl Çataklî gotinên Yunanistanê red kirin û got ku Tirkiyeyê tu binpêkirin derheqê mafê mirovan de nekiriye. Çataklî ji Yunanistanê daxwaz kir ku dest ji lîstik û xapandinan berde. Bereva jî daxuyaniya berpirsê Tirk, raporên rêxistinên hiqûqî yên herêmî û navdewletî bi nav û delîlan didin zanîn ku Tirkiyeyê binpêkirinên bêhejmar li dij penaberan pêk anîne û hê didomîne. Li gor rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan ji destpêka qeyrana Sûriyayê ve heta niha zêdey 500 penaberên sivîl ên Sûriyayê ku not û du ji wan zarok û 45 jinin bi guleyên cendirme û pasavanên sînorî yên Tirkiyeyê ve hatine kuştin û bi hezaran penaber îşkence li wan hatiye kirin. Gelek çavdêr dibêjin ku Tirkiya hem mifayên siyasî û aborî ji penaberan dibîne hem jî wan li ser sînor dikuje û îşkence dike. Di vî warî de Tirkiyeyê di hevdê kanûna pêşîn a 2020 de ji bo mana penaberên Sûriyayê li Tirkiyeyê 6 milyar euro wekî alîkarî ji Yekîtiya Ewropayê girtiye. Di heman çarçoveyê de çend berpirsên Ewropayê di hezîrana 2021 de diyar kiribû, wekî Yekîtiya Ewropayê dil heye ji bo heman armancê heta sala 2024 3.5 milyar euro alîkarî bide Tirkiyeyê. Li gor te, Tirkiya dê heta kengî penaberan wekî alaveke siyasî û aborî bikar bîne, nêrîna xwe bimere parve bike.